çiya, hey pilinge dûman û mijî, hey serokê serbilind navê te çendî şîrîn. Wek serokan li ser şopa te ne, keç û xort û pîr û kal, heta ê şîr dimijî. Em Kurd in azadxwaz in, li ser rêbaza te ne, dijminê me xwînfiroş in ne ji zimanê me ne. Ev çalakiya îro hûn dibînin çalakiya miletê Şingal e. Em li nêv êk de hemû kom bûne miletê Şingal, Êzidî, Mesîhî, Bisilman, Kurd, Ereb, Şîa, Sinne em hemû li vê malê îro em gihane yek û du em çalakiyekê bi rê ve dibene bi navê Mala Şingal û bi minaseba Cejna Newrozê. Û ji heqîqetekê wekî meşairê min nayên wesifandin ez nikirikim çar peyva biaxivim. Evro em weke şandekî ji leqa hevdê Partî Dîmokratî Kurdistan pêkhatî bi du karkerî di leqê û mesûlê Lijna Şingal du endamî di leqê bi şanazî ve li Hewlêra paytext li mala Şingalî em beşna xwe jê re diçimînin. Evro em adir bûne ku pîrozbayeka ji dil û can li salvegera damezrandina a vê malê Ew mala ser destê Şingaliyet esîl hatî damezrandin. Belê em wextê hêrişa hovana bêexlaq hatî serê deverê dima, Kurdistan jî welatê me bû. Bes ew dijmin, dijminê vî miletî çi roja têr nebûya, ne ji qetla me, ne ji xûna me, sereray ew ew bêexlaqiya bi serê Şingal kirîn. Gelek pîlan li pê pîlan dan ku şerxekê li mujtemeyê Şingalî bikin, me jê ku di dûr bikin. Eva ha Êzidî ye, evî bisilman e, evî şîî ye, evî sunnî ye, evî kurd e, evî ereb e. Damezrandina vê malê evro ew pîlan hemi têk dan. Evro kîtab bi erebî dibêjin el kitab min înwane. Evro çaxê te gotî mala Şingal yanî mala Şingal e. Pêkhatê Çingal hemîne. Em beşna xwe ji desta bilinda vê malê re diçimînin. Hûn serxweşiyê li wan re dikin. Silavê dileqê yekî bê. Hûn evro armancê di vê malê çi bûn? Ev berî çend çendekî li întîxabata ev vê malê kir bi hezara pîremêr û gencê Çingalî qesda Şingalê bikin. Silaveka taybet ji Doktor Nûrî re û stafê wî û em besna xwe ji wan re çimînin û hêviya me ew e ev tecrîbe bête Duhokê jî. Belê em li welatê xwe ne, Kurdistan Kurdistana me ye, em besna xwe ji Kurdistanê re weka bi erebî wekî erden we hikûmeten we şe'ben ew Kurdistana kirîn li ew Kurdistana kirîn bajarê pêkvejiyanê heke evro xûna wan şehîdan hebe, Ev rûniştin jî nedibû. Ev roka xûna wan şehîda nebe, armancê hêrişa exlaqiya a bêexlaqiya daiş ne hezar û 2000 bû, zêde du melyonî. Du melyonî qesda Kurdistanê kirin û hatin parastin bi xûna wan egît û xweşmêra şehîda. Em beşna xwe şema re çimîn. Dubare, sê cara, hezar carî Ez ê dibêjim beşna xwe ji 20 hefî re çimînim û Doktor Nûrî diyar vê mecmûemî hêviya me ew e hûn vê tecrûbeyê bînin Dihokê jî û em heme karmend û pêşmergey vê hizbê ne û gelek memnûn. Ez du peyvê wek erebî jî wekî bi erebî jî ji wan re wekî du peyve. Ê ne bes heqê wan du ca heqê wan in me heye. بسم الله الرحمن الرحيم اخوتي الاعزاء اليوم حضرنا بكل فخر واعتزاز في البيت الشنغالي الذي يضم والله انا اريد اشوف الوجوه الحاضره يمكن رايح ازيد من عنوان البيت الشنغالي لان جا اشوف بالوجوه القاعدين اقدر اقول بيت غرب دجله جا اشوف من اهل بعاج قاعدين جا اشوف من اهل زمار قاعدين جا اشوف من اهل تل اعفر قاعدين ولا اني خطأن؟ اذا طلع اكثر من عنوان اكثر من بيت الشنقالي بيت غرب دجله بيت المظلومين بيت المنكوبين فبارك الله من اسسها وجعل الله في ميزان حسناتهم والف شكر. Vê salekê bo vê mala Şingal û gelek xizmet û harîkarî wek pêşkeş kirîn bo awana û bo qutabiya û bo hemû xelkê me ê awana. Bi ca bi rastî em gelek gelek supasiya wan dikeyn û pêxweşhal bû bi vê koma pîroz ku ez jî hazir bim îro. û destxweşiyê li we hemû bikim û li mamosta Adil bikim.